Li Kobanê jineke Kurd heye, cil û bergên Kurdî lê ne. Cil û bergên Kurdî yên jinên Kobanê jî gelekî xweşik in bi rastî. Binêrin, keras heye, xeftan e, bervanek e, siqme ye, şe'r e, hibrî ye û gelek tiştên din in ku niha nayên bîra min. Navê wê jina Kurd Salha Elî ye lê navê Salhê nas kiriye. Ev 40 sal in Salha Xan digere û tiştên Kobanê yên folklorîk kom dike. Mala xwe kiriye weke mozexane, kiriye methefek. Hevkara me Rengîn li Kobanê digere, raportên ciwan pêşkêş dike, amade dike. Vê carê bû mîvana Salhê. Çû mala wê, li mozexaneya wê jî ji xwe re têr geriya. Çik bû, Salhê Xan jî mîvanperwer e, qatek cilên kurdî yên jinan diyarî Rengînê kir. Di vî tê de hûn ê bibînin ew cil û bergên kurdî yên Kobanê jî bi rastî gelekî xweşik li Rengînê hatine. Ev 40 sal in ku Salîha Xanim van tişta li mala xwe kom dike. Mala wê bûye mîna pêşangeheke kelûpel û tiştên filklorî û keleporî. Girêdan û cil û kencên Salîha bi tena serê xwe li tabloyeke honeriya nexşedar diçin. Ji biçûkaniya xwe ve ew van tişta berhev dike. Beşê herî mezin karên destê wê bi xwe ne. Tişta me bo hûn tenta li çê dikirin û wergon mol dod honîn. Piştî wê çoxê ez zewicîm. Fatro zewicî me bo koro terik kondî honî. Vo çend sol ne badê ku zorî mezin bûn her yek welatekî ket. Me rovî honî dîso dest bi tenta lê xwe kir. Ez e qîzik bûm bo hicolê hone derve bo hicolo min çêkir. Sifre çêkir. Qenewîç me wextê xwe derbas dikir. Kildanên kevin û hin tiştên din yê xemla keç û jinan. Her wiha mêkut, destar û alavên çandiniyê û bi dehan tiştên kevnar li ba xwe diparêze da ku neyêne jibîrkirin û winda nebin. Bo cûnî ye. Tê de don dikuton di pê şorbe dikirin. Bo ê mol xolê min bû kir hûnî. Bo me kute me çêkir. Bîzo tu pêwîn dîn dikutin. Bo îzo tu şey hirî ye. Nizom dixewinê no xewinê. Bo zemanê berê pê hirî ew dikirin. Pê hirî wanî dişkinî. Wan hirî pê dişkinî. Pê me vat ew ê hicalê xwe çêkir. Bo cercer e. Pê pûş dihêrandin. Salîha hêviya dike rojek ji rojan van tişt û kelûpelan di nav mozexaneyeke taybet de biparêzê. Da bi hesanî her kes mîrat û kelepûra vê deverê nas bike û pê aşna bibe. Niha bi van cila ez û Salîha bêhtir nêzîkî hev dibin. Êdî ez jî dibime beşek ji tabloya wê ya keleporî ya ku di nav mala xwe de parastiye. Cilûbergên keç û jinan li herêma Kobanê pir cuda ne. Heta radayekî jî xelkê vê herêmê ev cilûberg parastine. Lê di demê dawî de keç û qîzên nû gihiştî hinek guhertinên modêr xistine nav cilûbergê xwe de. Rengîn Şero, Rûdaw, Kobanê. Gelekî spas ciwan bû bi rastî hem Salihê Xan hem jî Rengîna me spas we temaşe kir û her şad bin.